TV'yê di xelekeke nû ya bernameya Avzemê de em dîsa bi hev re ne. Îro li stûdyoya me hunermendekî hêja heye. Em bi hêvî ne ku di dema bernameyê de hûn jî demekê xweş derbas kin. Hunermend Mustafa Umer bi me re ye. Hûn bi xêr hatin. Ser sera, ser çavan. Sax bin. Hûn ê bi stranekê silavekê bidin temaşevanê me hûn dixwazin? Çêdibe. Ê kerem bikin. Em strankê bêjin. Strana me jî bi navê Li Te Geriyam. Ji xwe gotinê mamoste Ehmed Tahir in. Silavê me jê re ne. Û ji xwe awaza yê min çêkiriye. Li te geriyam hemî wara çima wer dil sîl û sar e. Evî xweş e di buharê serkaniyê li nav dar e. Li te geriyam hemî wara çima wer dil sîl û sar e. Evî xweş e di buharê serkaniyê li nav dar e. Min ev dil da te bi evînî tu nazdar û xwîn şêrînî Hem nêrgiz û hem nesrînî tu xelatî tu mizgînî Min ev dil da te bi evînî tu nazdar û xwîn şêrînî Hem nêrgiz û hem nesrînî tu xelatî tu mizgînî Li te geriyam hemî wara çima wer dil sîl û sar e Evî xweş e di buharê serkaniyê li nav dar e. Mest û gêjim te nabînim li van çola zar û dînim Were carek te bibînim xema ji dil bifirînim Mest û gêjim te nabînim li van çola zar û dînim Were carek te bibînim xema ji dil bifirînim Li te geriyam hemî wara çima wer dil sîl û sar e Evî xweş e di buharê serkaniyê lê nadar e Li te geriyam hemî wara çima wer dil sîl û sar e Evî xweş e di buharê serkaniyê lê nadar e. Destê we sax be, devê we sax be. Spas. Hinek stran hene dema mero godar dike carekê du cara. Rast. Dikeve devê mero êdî mero nikare de jê re ez bawer me ev stran jî wê bala min bimîne heta bername. İnşallah. Heta stranê xweştir ez bibihîsim ji bala min here. Rast camêrê. Walla ev stran bi rastî bibûrê ji xwe destpêkê em yan wesrat bêje em bernama te pîroz dikin û serkeftinê ji ser dixwazin. Zor spas. Û her wiha jî em spasiya te dikin ku te em kirin mêvanê xwe. Ew bi xwe me berê xwest teste bikim mêvan li hevdû nehat karê we derket. Carkê du cara çê nedibû bi rastî ew mesela dibêje wext tune bû. Yanî ji bo jî bi rastî hazirînkî jê lazim e. Yanî ne mesela em hazir in bes çawa tu bikine ki ilem mesela Tê stranê xwe hazir bike, tê çend carkî tê bistirê vird û wirdê meselen mijara wê, medmûnê wê, meselen adaa te, tembûra te, esfa te ji bo serkeftî derbas bibe. Yana tu pirsgirêk cem tune yanî. Ana meselen kengî me re bixwaze kare me re bisirê. Herê wê wextê li navendê min tu didît ya cihekê min tu didît radêş tembûrê te distira. Lê ev jî qey te qedrê bernama min girtî te gotî hinkî cihê amadekarî jê. Wela bernama te maşallah pîroz be û rastî tu jî Hevalekî ezîzê û hêjayê û qedir giran yanî bi rastî. Kêfa me ji ser tê. Em te nas bikin Mustafa Emer kî, tu li ku çêbûyê, kengî dest bi hunerê kiriyê? Nava sohbetê de mêvana bêtir jî zelal bibe. Rast çêdibe. Ez karim bêjim. Ji xwe Mistefa Omer û mesela dibêje demek baş çêbûye ku me huner em hunerê bi kar tînin. Yanî em biçûk bûn. Me raşt tembûrê berê tembûr dil peyda be bil cem me. Wê çaxê em bibêjin televîzyon bûn, musecele bûn, ji xwe ew museceleyê biçûçik berê tê bîra we. Bi çiqasî wilo yanî ana ê mezin zanin, ana ê biçûk ê ana nizanin zêde. Bi çiqasî mitawê û ew meselen tu li wan strana guhdar dikir van wê bekerê ew çend stran tê de bû tu diçû dihat li wan strana guhdar dikir. Bê çiqasî xweş bû. Ême me ew kaset dikirin, ji diçû kasetek buhatir dikirî, ji bo deng xweştir derkeve. Xweştir, safîtir. Safîtir derkeve. Û ya jî me diyarî dida. Belê rast e. Berê ew neqawet tune bû, safîbûn tune bû. Ê ne wek anayê. Îca bi çiqas yanî ew xweşbûna wê hebû. Ji xwe ew musecela me hebû. Min strana guhdar dikir. Birakî me hebû. Tembûr lê dixist. Tembûr anî. Ji xwe cara yekemîn di nav aîlê de ez bawer im wî tembûr anî. Û ji xwe em malek hûn mesela dibêje li mêjkar in û mutedeyîn in. Bi rastî bavê min jî deng yani mesela bê dey nekir. Û çima hûn temborê têriya mesela wek van kesê wilo asê in wela heram e guneh na. Derfet da me bi rastî lê bes çi mişkila me inkî meselê aborî bû. Aborî yanî em li paş xistin meselê hunerê de. Em nabêj her tişt aborî pereyî lê bes û Gava ku wek mesela seyara bê benzîn nameşin. Benzîn hebe, mazot hebe bimeşin. Ahulî defakê dimero. Bi rastî ev bû yanî wek mesela min ji te re bi kurtayî got kêfa min strana hat, hunermendê wê çaxê wan demana min guhdar dikir. Stranê wan min ezber dikirin. Îcar li dibistanê ez diçûm dibistanê sefê yekê, di dua û heta mesela dibêjî me xwend jî her dem mamosteyê min digot derkev Mistefa xenîn le, xenîn le xenî ye. Stranekê bêje. Strankê bêj eh eywa. Îca wê çaxê stran hebûn, stranek hebû biner li Kurdistan. A hunermend Bengîn Slavê min jêr hene. Strana wî min ezber kiribû biner li Kurdistan. Eh. Me ew distra carê û stranê wê wê demê. Mamoste we fêm nedikir wê çaxê dema rejîma Be'sê. Na na mamosteyê me kurmanc bû. Ew jî kurmanc bû. Kurmanc bû. Eh na na tu ku bisirê. Eh. Ji xwe mamosteyê wan me gelek kêfa wan ji me re dihat, xastir ku bi stranên kurmancî dibû gelek kêfa wan ji me re dihat. Em di hêla jenîna tembûrê de û di hêla dengê te de dema ez dinerim û di hêla keda te yê a di nava rojê de ya di nava salê de dema ez dinerim ez dibêjim Xwedê kir asta wê aborî wilo bû. Netîce xweş derket, encam xweş derketî heta niha. Encam mêre sax be. Ê wela ew me jî li ber xwe da, me jî bi rastî me berxwedanek berxwedan kir yanî mesela di hunerê de ha yanî di aîleyê de. Kes tune bû û ew kesê ku min bielimîn tune bûn. Xwe bi xwe min xwe fêr kir yanî. Lê ev uslûbê ku hûn lê dixin yanî pergalek jêr heye. Vê pergalê we di nava salê de xwe bi xwe pêş xist ya we hûn vegeriyan pirtûka ya pirtûka akademîk? Belê ev nimûnê nimûna baxlemê wê demê tune bû. Tembûr hebû. Tembûra me digot a şivankî a şivan. Tembûra e. Wê çaxê wilo nav hat lêkirin. Wê çaxê ez wilo elimî tam. Bes ê min li tembûrê nemam gelekî. Min çilo bexleme dî hinika lê xist. Ya ez mesela bê ez gelek kêfa min jêr hat û ca min şopand. Meselen hunermend wê çaxê hebû ez kom hebûn diçûm cem wan ketim komê de hunermendî de hebûn dihatin hevalnî birê min bûn dihatin jêr lê dixistin zanebûn. Min îstîfade ji wan didît. Birayê we, birayê we kî ew jî hunerê berdewam kir ya? Na, huner berdewam nekir û ji xwe re malê Mihemed jêr bêjin. Birê min mezin e. Silavê me jêr hene ji xwe gir ana me guhdar dike. Wî lê dixist û hêdî hêdî ca ez jî xwe bi xwe min xwe fêr kir. Yanî belkî carkê dua min jêr got min bielimîn wilo vala nedibû. Nas kir wilo gelkî guh nedanû min bielimîn ya Xwedê. Ca ez bi xwe bi xwe. Hema diçû ez min radiştam borê. Min lê dixist. Dibêjin te dî hafizeya a a tiliyê heye, a qirkê heye. Ê te bi te re ew hafize jî gelkî pêşketî yanî. Nava rojê de tu çend saeta li tembûrê dixi? Wekana ne ji bilî kar û ji bilî perwerda û ji bilî bernama xuyayî tu radijî tembûrê. Yani dema tu tenê dimînî jî tu radijî tembûrê. Bêguman ez lê dixim ji ber çi ji bo ez ew jê dibêjin leyaqet yanî tim ew leyaqa min hebe. Yani tim ez ser xwe bim di esfê jî de di adayê jî de di hunerê di stranbêjiyê jî de. Bêguman yanî ca hesebî derfetê me roj. Yanî çiqas ji te re heyî ku tu karibi ezm bike saetekê, nîv saetê car carna ez deh deqa were dêjim ez datînim. Carna jî ez bi saeta danînim. Ahulê. Yanî ne her dem ez bê mutwasil li dû hev çar saeta lê dixim pênc saeta wek ey yek mesela hunermendekî wilo xwe qata azif. Na. Ew berê hebû. Destpêka min hebû sê çar saet pênc saet min lê dixist. Lê bes ana ka ne mesela hesebî valabûna min awir. Ew wextên bê valabûn ji karê wê hunerê wekî Taban e valabûna min nedîtî hûn karkî din dikin û hertim ya perwerda din ya. Bêguman karê hunerê yê lê bes em mijûlî jiyanê ne jî. Tu zanî pê mesele kufletek li dû mero yê zarok in wisa bê berpirsyariya wan ji mero tê xwestin. Ev yanî çika ji pêdiviya jiyanê. Ji zarokê te kes lê dixin? Xwedê hin lê dixin. Ez wan dielimînim carna jî bes ne wilo gelekî wilo lê dixin. Hêdî hêdî wê fêr dibin yanî dielim. Berî ku em dest bernameyê bikin te got stranê folklorî bêjim ya stranê evînî bêjim ya şoreşgerî bêjim. Me got hûn zanin yanî we çi amade kiribe wê bêjin. Niha karin ji me re straneke folklorê bêjin. Belê em ê çêdibe em yek folklor bêjin. Çêdibe. Kerem bikin. Spas. Stran jî ez bêjim a hunermenda me yî rehma Xwedê lê bi mezin Meryem Xan e. Rehma Xwedê lê. Ez ê çend beyta jê bêjim. Mewalek heye em ê bêjin. Yere were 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 lê wer Helîmê Helîm rebeyen tekra sorê lê tu reşînê. Lê lê dînê min got dibê bi xelkê tahlê lê bi mişêrînê Yere were were lê wer Helîmê Yere were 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 lê wer Helîmê. Helîm reben min got ekra sorê lê tu reşînê lê lê dînê min got dibê bi xelkê tahlê lê bi mişêrînê De were were lê wer Helîmê. Gulê hoynar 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 Dînê hoynar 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 Gulê hoynar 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 Dînê hoynar hoynar hoynarê. Gulê min çavên bele xwar Dînê te çavê bele xwar Gulê min çavên bele xwar Dînê min çavên bele xwar Gulê hoynar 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 Dînê hoynar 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 Gulê hoynar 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 Dînê hoynar hoynar hoynarê. Gulê sîng sênî ya savarê Dînê sîng sênî ya savarê Gulê sîng sênî ya savarê Dînê sîng sênî ya savarê Gulê hoynar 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 Dînê hoynar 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 Gulê hoynar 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 Dînê hoynar hoynar hoynarê. Gulê sor qutinî li bejna xwe kir Dînê sor qutinî li bejna xwe kir Gulê sor qutinî li bejna xwe kir Dînê sor qutinî li bejna xwe kir Gulê ya min bû Xwedê neke Dînê ya min bû Xwedê neke Gulê hoynar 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 Dînê hoynar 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 Gulê hoynar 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 Dînê hoynar hoynar hoynarê. Saeta we xweş be, we de be sax be. Zor spas. Ev stran bi sedan sala hatin neqilandin ji nifşar û hatî dema me yê niha. Meryem Xan stray. Mana dema li Rojava dinerin di her qadê de dixwaze têra xwe bike û dixwaze lê zêde bike di qada hunerê de. Ji bilî mîrateya me ya a bi hezara sala hilberîna nû heye çawa ye, asta hunerê çawa ye, hêla amûrjeniyê de bi, di hêla stranê nû de bi, di hêla dengê cuda de bi, li gorî ast çawa ye, hewldanê ê di qada hunerê de yê hilberînê çi ne? Xwedê mesela bê cuda cuda yanî ser asta em bibêjin hunerê yanî mesela bê berhem afirandin, berhem çêkirin, afirandin, huner çê dibî yanî cuda cuda. Lê îca her kes û mesela dibêjim îmkanatê xwe û derfetê xwe. Yanî huner ji destpêka ku dest pê bûye yanî xwezayî dest pê bûye û bi çawa ji te bêjim bi alavên herî hindik û kêm û tune jî. Yanî destpêka wê em bibêjin û mesela dibêje hemahengiya xwezayê. Yan jî em bi çi ew bi teqlîda xwezayê dikir. Yanî bi dengê xwe, bi bangkirina xwe, yanî heta mirov bi dengê wî çawa em bibêjin axaftin şê mejî tune, lê bes bi dengê xwe. Yanî em bibêjin teqlîda çûka dikir, teqlîda ba dikir, teqlîda ew xuşxuşa bi dara dikeve meselen. Xuşxuşa avê em bibêjin. Hunerme ew kesek hunermend baya yanî wê çaxê xuya dikir. Bi wan kesê bîdayê re destpêkê re ew însanê mirovê destpêkê. Wê çaxê wê wan demana xuya dikir bi wan kesana re. Eger hunermend ba ya meselen em bibêjin piçekî zanîba in wela ev ya tiştekî wilo xweş ez ê kar bînim dikeve warê hunerê de. Lê ca te dî ew me pir kevn me got ana di halî hazir em bibêjin huner pir em bibêjin asta bi tevayî pir pêşketî ye. Yanî ji alî dengbêjiyê de, stranbêjiyê de em bibêjin ew qawalibê strana yani jê dibê qalib. Meselen rengê nimûnê strana meselen wek nemûzij nimûne. Ewana meselen çêkirina wan ferden em bibêjin cuda cuda gelekî çêbûye yanî astek baş çêbûye. Lê em bibêjin wek meselen ser asta kurdî em bibêjin. Kurd. Ji xwe kurdê herî kevnare ne di hunerê de, di afirandina hunerê de. Afirandina hunerê anîna wê holê em bibêjin û kar anîna wê. Huner li ba Kurda gelekî pîroz e. Taban min nabêjim miletê dijî pîroz e lê Kurda pir bi kar anî di jiyana xwe yî rojane de di her tiştî de. Yanî dîtin û ew huner wan digihîne ew armanca wan. Bi hunerê em bibêjin mijûl dibûn, diafirandin, stran bana, em bibêjin eger afirandina gotina, ji xwe gotin jî dikeve warê stranî de, stranê de. Ji xwe berê jî dengbêjî bû. Berê dengbêjî bû. Bi saeta stran çîrok bûn û ew çîroka han bi dengê xwe digot. Uca taban hêdî hêdî tê tê mesela îca dibi stranê evê wilo sivik wek an ev stranê me gotin wilo perçê biçûçik. Gulê hoyna. Perçê biçûçik. Em bibêjin pir hat gotin. Û heta ana jî xwe stranana ê me ana tim bêjim em her stranek van stranana bi zêrkî. Bi rastî bêjim. Carê ez min stran netin ez têm dibînim hefz dikim ez ber dikim ez miyaw. Her stranek xwedê bi zêrkî hingî xweş in. Dama wan hê xweş in yanî. Û ji xwe ana hê mere hîn bêje ji bo cîlê me niha jî yanî. Nifşê me niha jî ew jî bandor bibin. Û dema min ev pirs ji te pirsî ji ber karê te jî te Hevserokatiya Yekitiya Hunermenda jî kiriye û tu ana jî tu mamosteyî tu derza didi xwendekarên nifşê nû. Mîrateya me gelkî dewlemend e lê wê bê ciyekî û bixitime. Hilbirîn çawa ye? Hilbirîna strana çêkirina wan yanî ne tecrîd tomarkirin. Bi rastî ez ji te dibêjim yan çawa baş e li pêş e yanî ana meselen herî folklor Ew çi jê nabe. Hûn bi erebî dibêje bê istigna jê nabe yanî. Tu nikare. Ben nikare dev jê bar. A tu dev ji folklor bike. Ji xwe folklor kaniya te yî afirandinê. Yani wek muhît kî tu jê em bibêjin tu jê vedixwe. Em bibêjin hilbirîn çawa ye hilbirîn baş yanî ana Berê em bibêjin tecîl tune bû, tomarkirin tune bû. Yanî ew tecî jî zêde tune bû yek biafirîne. Ana mesela tu dibînî her hunermendek maşallah bi dehê strana çêdike û xelas kir. Dibêje yanî hunermendê me baş hene em bibêjin ji afirandina afirînerê stranan bi rastî pir dibêjin û pir jî çêdikin. Û stranê xweş jî bedew jî yanî. Stranê te jî hene ne hevalê Mustafa? Hene ana a destpêkê min got ew a min. Ew ew a we bi gotin gotin ê mamoste Ehmed Tahir in şair in. Û muzîka stranê ku heye ku hem gotin û hem awaz. Na ez gotina nanivîsînim. Gotina nanivîsînim. Pirsgirêka min ev yanî ana gelek gotinê xwe jî nivîsîne ana yê min ez gotina nanivîsînim wext e wext jê lazim yanî ez gotina binivîsînim ez bêm awaza yê çêkim wext. Û ez ezeb jî dikim wext jê lazim e. Stran din ji me re amade kirî ku awaza wê awe be. Ew jî heyî em karin e. Em bêj. Kerem bikin. Stranek me heyî ew ew jî gotinê mamoste Îmad in. Îmad Hemdî silavê me jê re hene. Ew jî şairkî helbestvanekî ji Qamişlo bajarê Qamişlo ye. Rastî pir helbesta bedew dinivîsîne û awaza yê min çêkirî. Kerem bikin. Êşa dilê xwe ji bîr dikim, gava li cem te rûdinim. Çi be ji min ez nezim, bawer ke ez yekî din im. Êşa dilê xwe ji bîr dikim, gava li cem te rûdinim. Çi be ji min ez nezim, bawer ke ez yekî din im. Hilma te hilma sor gula Çavê te her du mêr kujin Bejna te wek takî zirav Rindê nedî min wek pejin Hilma te hilma sor gula Çavê te her du mêr kujin Bejna te wek takî zirav Rindê nedî min wek pejin Êşa dilê xwe ji bîr dikim Gava li cem wer û dinêm Çi be ji min ez nezim Bawer ke ez yekî din im. Min wek te xwîn şêrîn nedît, wer nazik û tim devliken, çawa dikarî rakevî, dila min jê re direve. Min wek te xwîn şêrîn nedît, wer nazik û tim devliken, çawa dikarî rakevî, dila min jê re direve. Êşa dilê xwe ji bîr dikim, gava li cem te rûdinim, çi dibe ji min ez nizim, bawer ke ez yekî din im. Êşa dilê xwe ji bîr dikim, gava li cem te rûdinim, çi dibe ji min ez nizim, bawer ke ez yekî din im. Saeta we xweş, destê we de we sax bin. Zor spas. Welî Mistefa carna awaz tên bala miro û paşê miro helbestekê dibîsit, tu dihise ew helbest li gorî wê awazê û miro wê stranê çêdike û carna jî miro gotina dibîne, helbestê dibîne û li gorî wê jî difikire awazkê çêdike. Tu çawa dikî? Ev tişt heye bes ana ê me ji destpêkê de ez gotina li ber xwe datînim û ez awazê çêdikim jê re. Yanî stranek me heye tê bîra min stran ûlo rasen çilo ê helbestvan nedida min hema ber xwe datanî ew lehn didayî carna lehna yekemîn bû awaza yekemîn bû û dima jê re. Yani berê ew awaz cîkî neceribandibû eyn Na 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 ebeden ebeden rasen ew îca ana meselen giz awazkê jêr çêdikim tu dibînî tê îca yekê di jêr çêdike wilo tehsî nema xweş e. Tu çiqasî tê meselen tu Hewlîn xweştir were, te hewl dide xweştir were lê tu dibînî ku wek a destpêkê xweş nayê. Te dî di hemû kara de karek wilo li ber dilê te gelkî şêrin. Ê te karkî te wilo heye, awazî te wilo heye. Ê ji hema zêdetir ê ku tu jê hez dike ev wilo ketiye dilê te. Belkî hîn nebû bi stran jî awazek li cem te heye wilo. Awaz yanî çawa bêjim yanî awazê min giş wilo bi min. Hemû cem te şêrîn. Delalî ne. Nizanim îca ana ê me em cuda ne ji guhdarvana. Yani çawa ê me mesela nerînek min ji stranê re heye. Çawa xweşbûna wê dibînim. Tu dibînî ev qasî tu li ba te xweş e û tu tê dibêjî li ba cemawer li ba guhdarvana ne zêde. Tu dibînî a got tu dibê zêde zêde tu neacibî tu dibê ew bêtir nav dide û bêtir belav dibe niza çima. Ew ji di nav wan de jî hinek hene bi wan hesta de hesin hinek hene bi deng bandor dibin hinek hene bi ji amûrjenînê hez dikin ew jî. Belê belê ev tişt heye yanî ana ê amûr amûrjeniyê nakin jî ê bes hema wilo ew hisê hunerî li ba heye tu dibîne zewqa wî em bibêjin bilind e asta zewqa wî ji stranê re Neqandina stranê pir bilind in. Yanî mesela em bibêjin hunermend nîme hene ana li sahên jî li meydanên jî em bi nav nakin yanî stranê wan pir cuda cuda yanî xweş yanî em bibêjin asta wê hunerî pir li pêş. Lê tu dibîni millet evqasî jê hez nake. Nizanim pirsgirêk di ku de yî ez nizanim. Û tu dibînî hunermend nîmey de hene asta wan î hunerî ne zêde û asta stranê berhemek çêdikin jî ne zêde. Lê tu dibînî millet xwe ser dikujin. Dibe tu dî gotina key dibê trend li ser sefehatê rûpelên Facebook, Instagram, mesela TikTok tu dibînî xerîb û ecîb belav dibe. Ew şayê li gotinên basît û bandor digerin. Na na ana ew ya jî mero demê zeft bike yani mero kîn kîjan demê mero kar wê stranê ava bike. Lê bes stran hene bilfiil xweş in yani wesa dibêjî bilfiil xweş in hêjayî ku belav bibe. Ew ha belav nabe zêde. Li ser rûpelên Facebookê ne zêde, Instagram, TikTok ne zêde. Lê bes stran hene normal in. Belav dibin. Bes stran hene em nabên nexweş in. Lê bes hingî xweşbûn û milet disirê bi rastî me re naxwaz bê stran bêjî je. Çima hingî tê gotin? Ev jî heye. Ji hêla gelek hunermend Belê rast e. Stranê folklor jî wilo hene, stranê nûjen jî wilo hene. Zêde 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 nabe pirsgirêk. Belê. Piştî şoreşê çawa bû xebatê te yê hunerî, berî şoreşê çawa bû, çi bandor û çi pêşketin te re çêbûn, çi bar li te zêde bûn? Xwedê bar, mesela bar em bibêjin berê jî barê min giran bû. Berî şoreşê jî û ji xwe şoreşê dî hîn jî barê me girantir dibe rastî. Yanî ê hunermend Gava afirîner be, mubde be yanî ana em nabêjin em em asta xwe destnîşan nakin lê bes û. Em jî ji wan kesê ku hunerdost in, hezkiriyê hunerê ne, em jî berhemna çêdikin, diafirînin, strana dibêjin. Yanî wek te gotin mesela di derheqê ino bar yanî barê hunermend divê diva bi hevdem giran be. Ji ber em ê bêjin wala şoreş rast e veya şoreşa tevayî bû. Lê bes şoreşa hunerî û civakî nasekin berdewam e. Sererastkirin berdewam e bîr û baweriyê min yanî. Yanî wek em bibêjin şoreşeke li dar e. Ewlê diva bi herdem hunermend guhdar bike li strana û asta asoyên wî hunerî jî berfire bin heta karibe strana biafirîn çê bike. Ji ber herdem civak dixwaze stranê. Herdem pirsgirêkê civakê hene. Heke em bibêjin netewî be, aborî be, civakî be, ser her astê yanî dikar bêje. Hunermend diva be li gorî wê be, em bibêjin car caran hunermend hene meselen ew hunermendê netewî ne. Yanî stranê netewî dibêjin. Bêtir, bêtir stranê netewî qewî yanî dibêjin. Hunermend hene meselen Evînî tenê dibîj. Hûn jî hene folklor tenê dibîj. Mîsal. Û hene jî wek mesela bi erebî dibê came yan jî ji her cureyê stranê civakî dibêje. Hûn kîjan ji wan? Ev jî heye. Xwedê ez jî hewl didim. Hewl didim ku ez tevayî bim. Ji ber civaka te em dibêjin reng tenê naxwaze. Rengek tenê nav civakê de tune yî jî mana hûn mirêka mirêka civakê jî ji aliyekî ve. Rast bêguman. Ji ez jî hewl didim yani gor imkanatê xwe ana bes belkî milet dibê ya meselen ev şêwe reng li dengê hunermend Mistefa nayê çima vî rengî bêj. Lê bes em zêwe xwe mesela min xwe dibêjim. Belkî guhê wî şikilkî din asta wî hunerî bilindtir e tişkî din e zewqa wî tişkî din e. Em ê jî li gor imkanatê xwe ez nabêjim wala ez ê strankê bêjim ku dervê imkanatê min. Na. Din nê imkanatê min. Welê Yekîtiya a hunermenda Hunermenda jî belê. Keda we hebû û li navenda Mihemed Şêxo jî keda we hebû. Belê belê bêguman. Di nav van xebata de tu fêde we ji bo hunera xwe we dît ev xebatê ku hatin kirin ev pergalê ku tên avakirin ev xwendekarê ku hûn perwerde dikin ya ev hunermendê ku hûn bi rêxistin dikin Ev jî fêdakê li hunera we kir? Ê bêguman yanî fêda wê heye. Çawa bêjim yanî ew pozîtîf tê yanî. Çawa bêjim tu gava ez bêjim ez mamoste min şagirta fêr dikim. Rastî min gelek şagirt fêr kirin, mielimandin. Û ana bûn asta bilind jî, azifin jî û dengbêjin jî û mesela bêje xweda ew wefiqandin. Li Ewropa ne li vir in. Ew ser asta şagirtê min. Wekî di meseleyê hunerê jî em bibêjin derketinê me şahiya em bibêjin wek li navendê tevlîbûna me ji komar e ew jî pir fêde li me kir. Ne got nekir yani rastî bêjin fêde li me kir. Yani em bibêjin hema bi kêmanî sawa milet em distînin. Yani ana mesela gizne komar û mesela tecrübak min çênebe li ser sahna Ez ê çawa karim bisirîm? Heya ana jî bi rastî hîn jî em di wê tirsê de ne. Em bêjin miletekê li me guhdar dike wê me rexne bike. Ew tirs li te nexuyayê. Li te nexuyayê wextê. Bêguman yani ev eş tecrübe tê. Tundirê xwe de. Bes hey. Bêko yani tirsa me çi ye? Em dixwazin nû hîfazê li ser xweşbûna tiştê ku em bidin milet. Ne ku em ditirsin tirsa me wilo. Na na tirsa me çi ye? Ku em tiştekî paqij bidin, xweş bidin. Yani fenî, hunerî ana mesela belkî Bi dehê azifa belkî min guhdar dikana dibê ya meselen Mistefa xweş tê nexist. Ez wan re ne mişkilê. Ji ber me re tescîl zindî û tescîl nabo ker. Ev we naşkîn yani ev bêtir. Na na bilakis me xur dike. Bilakis ana gavek ji min bê wela kêmanê te ev e ez ê icahê dê dî ser bisekinim. Ez ê xur bikim. Ev jî fêda me ji tecrüba me ji vê hebû yani bi rastî. Ev in Yanî fêda me kir, me dît ev bû bes em jî li ser xwe sekînî wek şexs yanî zatê me jî ez jî li ser xwe sekînî fêrbûna hunerê, nota, meqamat yanî mamostak me li ku dît li dawiya dinê em diçûn ba wan. Me bes ji bo em fêdeyê bikin ji hunerê em fêdê bikin. Bi saya ev meqamata te dîn û elmên meqama û bername bername radyoyê jî çêkir çar sal e ne bi çar sala çar sala jî bi rastî radyoya Cûdî we bername çêkir. Bernameya hunerî min çêkir. Ew ji mêvan min tanîn, min sohbet bi wan re çêdikir. Cuda cuda hunermend min anîn. Di wir de ew uslûbê wê dihatin guhertin, ew jî ew jî meqam hatin, ew jî meqam in. Li gor li gorî mijara ku tu qala wê dikî. Bêguman. Rast e. Yani ana ev axaftin meqam yani ew ça bijim yani şêweyê axaftinê cuda cuda heye meselen. Ê ana meselen belkî yekî normal be normal biştexile. Ê ana belkî ê me em nizanim li gor me yani em bilehn dibêjin bi awaz dibêjin û bi hisê mirhef zirav em dibêjin. Denik yani heta ji me tu yani dor derfetê me heye. Saeta we xweş hevalê Mustafa. Hûn ê ana stranê folklor bêjin ya stranê din bêjin? Em ê folklor bêjin. Kerem bikin. Stranek heye ew jêr bê qurban im. Bi rastî pir hatî belavkirin ama em ê jî wê bêjin. A kîjan herêmê ya herêma Qurban im Dêrikê? Ez bawer im şûlê îqaê koçerî ye. Erê. Koçerî şûlê botayê yanî. Rengê botayê te dî botî bêtir ew rengê koçerî bi kar tîn alî koçera alî vî alî. Kerem bikin. Em ê bêjin. Qurbanim qurbanim wez navê te nezanim Qurbanim qurbanim wez navê te nezanim Mêrikê te bimire bi rebenê Gulamî çavanim Mêrikê te bimire bi rebenê Gulamî çavanim. Dim dim me û dim dim me wey dilê min dim dim me Dim dim me û dim dim me wey dilê min dim dim me Mêrikê te bimire bi rebenê paşî te bînîne Mêrikê te bimire bi rebenê paşî te bînîne. Koçerim koçerim wez koçerê deştê me Koçerim koçerim wez koçerê deştê me Wez aşiqê te me lê ji te re miştirî me Wez aşiqê te me lê ji te re miştirî me. Buhare û buhare wey navê te nazdar e Buhare û buhare wey navê te nazdar e Wez aşiqê te me lê felek ji min ne yar e Wez maşûqê te me lê dinya li min ne yar e Qurbanim qurbanim wez navê te nezanim Qurbanim qurbanim wez navê te nezanim Mêrikê te bimire bi rebenê gulamî çavanim Mêrikê te bimire bi rebenê gulamî çavanim. Saeta we xweş. Saeta xweştir. Gelek spas birayê Aram. Ew bi xwe Qamişlo. Ji her aliyên ê Rojava çand xwe lê vehewandine. Rast. Ev stran ê herêmê cuda cuda. Hûn ji Qamişlo elimîn ya em bêjin mala te li Dêrikê bû, li Hesekê bû, tu geriyayî li Rojava, tu li van dera mayî? Na wala ez belkî carkê ez ji muhafaza Hesekê ez derketime. Wekî din tu naxwaz derkeve. Ne ku naxwazim ew çawa nasadif yanî nabi munasebe em bibêjin. Qamişlo ez li Qamişlo mame yanî ez geriyam ne ku ez neger çûm geriyam Dêrikê Hesekê wan dera ez çûm Helebê jî. Di 98 ez çûm Helebê. Wê çaxê rehma Xwedê lê bi hunermendê mezin Aram Tîkran. Rehma Xwedê lê be. Min pêr lê xist. Hat vir. Em pêr derketin heflakê konsertek çêkir. Du konsert yek li Dêrikê û yek li vir bû. Ez pêr derketim her du konserta jî. Û li Helebê jî wek paketkê çêkirin ji bo televîzyonê. Ew jî ez bi wan re bûm. Min li Bexlemê dixist wê çaxê li Tembûrê. Ji xwe hunermend Beser Şahîn bû jî ya endama koma berxwedan bû. Hunermend Besê belê. Ew jî ez pêr me pêr lê xist li Helebê jî û li vir jî. Zerîfe hunermend Zerîfe jî ew jî. Wê çaxê derketin nîska pembo em bi wan re derketin. Ji bo alîkariyê wê çaxê derketin. Wê çaxê ji bo alîkariyê bû em jî bi hunerî em dadiketin bi wan re. We jî moralê wan Me moral eywa me moral dayîn bûye me. Erê wala ez gera min tune birayê aram zêde ez dum lê qamişim yani derneketim zêde. Belkî ez di cara biçûkanî ez çûm Tirkî û meznayî jî ez çûm û ez li vir mam. Yani ev çandên cuda û stran stranên ê herêmên cuda û ji Qamişlo. Ev giş li vir li vir. Ji Qamişlo û ji kaseta. Guhdarkirina min kaseta, CD, vîdeoha, televîzyon e. Hevalekî me hebû digot kesên dirêj dema li tembûrê dixin bêtir diêşin, diezibin. Ê te tu jî dirêj î, bejna te bejna te zirav dirêj. Tu diezib wextê tu lê dixî ya? Welle ezabê heye mirê aram. Zanî çilo ji ber gava tu radihêjî tu lê dixê ew jî wek karkî ye. Erê ana kî li me dinare dibê welle sivik e û hema li tembûrê dixe. Ê nebê yani tembûrê dixe. Yani ew taqata ku hûn serf dikin ji ê kin zêdetir e hûn. Ana mesela erê ana kin û zeyîf ev e kin û dirêj ne tê de. Ana ê me ew xwe çika wê heye. Taba wê heye. Yani ana mesela ez lê dixim ana vir kêleka me diêşe. Ana vir pişta me diêşe. Çima rûniştin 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 ê wextêr bi demêr Heta niha kesî du du balgeh nexwestibûn ê we du xwestin ê herî dirêj hûn bû min got belkî te du girêdayî be. Erê wala bejn û vara me dirêj jî pişkê min tawin carê. Em spas dikin ji bo tevlî bername me bû lê dem çawa derbas bû ez jî nizanim lê Dema me bi dawî bû. Gotinik we yê dawî heye. Em ê bi stranik we dawî li bername xwe bînin lê ana gotinik we yê dawî heye. Gotina mî dawî ji xwe ez spasiya we dikim û spasiya ekîba programê yek bi yek spasiya wan dikin xortnê hêja û delal min rastî merteebîn û her serkeftî bin inşallah bernama xwe de karê xwe de û mesela dibêje Kêfxweşiyê û dilxweşiyê ji miletê me bi tevayî re seranserî Kurdistanê ji derve li hundir em ji wan re dixwazin û hêvîdariya serkeftinê û mesela dibêje ew armanca ew xeyalên miletê Kurd bi cî were. Hêviya me ew bi rastî. Em jî spasiya we dikin ji bo ku hûn tevlî bernama me bûn. Hûn spasiya hevalê xwe yê paş kamîrê û teknîkê jî dikin. Temaşevanên hêja di vê xelekê de hunermend Mistefa Omer mêvanê me bû. Heta xelekekî din bimînin nava xêr û xweşiyê de. Me bi strana hevalê me Mistefa Omer dest pê kir, em ê bi stranek wî bi dawî li bernama xwe bînin. Dema we xweş be. Gul şêrînê gul nazê Delalê gerden gazê Têlek ji têlê sazê Lê were mala me razê Gul şêrînê gul nazê Delalê gerden gazê Têlek ji têlê sazê Lê were mala me razê. Gul nazê gul biharê çima nayê êvarê mala me siya darê lê li bin dara henarê Gul nazê gul biharê çima nayê êvarê mala me siya darê lê li bin dara henarê Gul şêrînê gul nazê delalê gerdengazê têlek jî têlê sazê lê were mala me razê. Nazê fîstan morê, rûkê te sêva sorê, Tu li nav bîstanê jorê, lê te nabînim li dorê. Gul nazê fîstan morê, rûkê te sêva sorê, Tu li nav bîstanê jorê, lê te nabînim li dorê. Gul şêrînê gul nazê, delalê gerdengazê, Têlek ji têlê sazê, lê were mala me razê. Gul şêrînê gul nazê, delalê gerdengazê, Têlek ji têlê sazê, lê were mala me razê.